Hîndariyên Mesîhîtiyê yên li ser exlaq çi ne? Di bernama din de me dest pê kir û me hinekê li vê pirsa girîng nêrî. Me dît ku Îsa Mesîh ew emrên ku Xwedê di Peymana Kevn de dabûn hem qebûl kirin û hem jî hê zêdetir mana wan a kûr kifş kir. Her wiha me dît ku mirov ne tenê ji bo kirinên xerab lê belê ji bo fikrên xerab jî sûcdar dibe. Piştre me bihîst ku di Tewratê de emrekî girîng wiha dibêje, Wek ku tu ji xwe hez dikî ji cîranê xwe hez bike. Îsa bi xwe Ev rêz û tembîha ku li her derê û di her çaxî de bi siyanetê tê qebûlkirin da û got, Her çi ku hûn bixwazin xelk ji we re bikin, hûn jî wisa ji wan re bikin. Çimkî hînkirina şerîetê û ya pêxemberan ev e. Ji ber ku ev gotin yanî ev gotina Îsa Mesîh pir hêja ye, jê re qanûna zêr tê gotin. Ev rêz yanî ev seretaya bingehîn a bêkêmahî û bêqisûr ne tenê her neheqiya ku em li mirovên din dikin qedexe dike, lê ji me re dibêje her tiştê qenc ê ku em dixwazin ji me re bê kirin jî em ji yên din re bikin. Gelek balkêş e ku di Încîlê de rêz û rêzikên ku bi hûrgilî li ser xwarin û wergirtinê û li ser tiştên din ên ku divê piştî her çend salan bên guhertin tunin. Bervajiyê vê, ew rêz û tertîbên bingehîn ên Încîlê di her rewşê de dikarin bên pêkanîn û qebûlkirin û her û her dimînin. Her tiştê ku Îsa Mesîh hîn kiriye, dikare di payveke tenê de bê gotin, ew payv jî ev e, hezkirin. Hezkirina Îsa Mesîh hezkirineke pêkhatî û bêkêmahî bû. Û wî ev emir li şagirtên xwe kir û got, Wek ku ez ji we hez dikim, hûn jî wisa ji hev hez bikin. Em bawermendên Îsa Mesîh, em qenc dizanin ku em nikarin di dilê xwe de hezkirineke wiha çêkin. Lê belê dema bê bîra me ku Îsa Mesîh çawa ji me hez kir û di ber me de mir, em jî em ê ji mirovên din hez bikin. Ruhê Mesîh ruhê hezkirinê ye û dema ku Îsa Mesîh dilê me bi ruhê xwe tije dike, em hêzê distînin. Wek ku wî kir, em ji hemû mirov û heta ji dijminên xwe jî hez dikin. Ev hezkirin divê ne tenê di dilê me de bimîne, lê divê bi kirinên qenc eşkere bibe. Şagirtê Îsa Mesîh Yûhenna got, Eger malê dinyayê bi kesekî re hebe û ew birayê xwe di rewşeke hewcedar de bibîne û dilê wî pê neşewite, çawa hezkirina Xwedê di dilê wî de dimîne. Şirovekirina hezkirinê ya herî spehî ji aliyê Pawlosê Şandî ve hatiye nivîsandin. Wî wiha got, Eger pêxemberîtiya min hebe û ez hemû siran û her zaneyiyê bizanim û eger Baweriya min a tam a ku çiyayan ji cihê wan rake hebe, lê hezkirina min tune be, ez qet ne tiştek im. Eger ez her tiştê xwe bi alîkarîtî bidim, lê hezkirina min tune be, qet feyda min jê tune. Hezkirin pir sebir dike. Hezkirin dilovaniyê dike. Hezkirin çavnebariyê nake. Xwe mezin nake, pozbilindiyê nake. Tiştên nerast yanî nespehî nake. Li feyda xwe nagere. Hêrs nabe. Li xerabiya kesî nagere. Bi neheqiyê şa nabe, lê bi rastiyê şa dibe. Bêhna xwe di her tiştî de fereh dike, ji her tiştî bawer dike, hêviya wê ji her tiştî heye, li her tiştî sebir dike. Dawiya hezkirinê qet nayê. Îcar ev her sê dimînin, bawerî, hêvî û hezkirin. Û ji van ya herî mezin hezkirin e. Hezkirina Îsa Mesîh ya ji mirovan ne tenê bi peyvan lê bi saxkirina nexweşan û bi têrkirina birçiyan eşkere bû. Lê bi taybetî dema ku wî li ser xaçê ji bo xilaskirina gunehkaran jiyana xwe da, wî hezkirina xwe kifş kir. Çima bawermendên Îsa Mesîh nexweşxaneyan, dibistanan û sêwîxaneyan ava dikin û ji mirovên ji her nijad û ji hemû dîn û diyanetan re xizmetê dikin? Bi rastî sedem hezkirina Îsa Mesîh e. Îsa Mesîh dixwest ku nîşana bawermendên wî ya taybet hezkirin be. Divê em bawermendên Îsa Mesîh vê bi şermî bêjin ku gelek caran hezkirina me kêm e. Lê belê dîsa her bawermendê Îsa Mesîh ê rastîn dixwaze wek ku mîrzayê wî kir ew jî ji dil ji mirovên din hez bike. Em di van bernameyan de gihîştina pirsa xwe ya dawî ew jî ev e. Mesîhî li ser tiştên ku wê bên çi bawer dikin? Di kitêba pîroz de li ser van tiştan gelek pêxemberîtî hene. Lê belê Xwedê her tişt tam bi zelalî ji me re şirove nekiriye. Loma ez ê bi tenê li ser wan tiştên ku piraniya bawermendên Mesîh li ser wan hemfikir in bipeyivim. Hatina Îsa Mesîh a diduyan. Îsa Mesîh beriya ku vegere ezmanan, gelek caran ji şagirtên xwe re got ku ew ê ji ezmên vegere ba wan. Bawermendên wî hê jî li benda vê vegerîna wî ne. Dema cara pêşî ew hat dinyayê, armanca wî xilaskirina mirovan bû. Heçî hatina wî ya diduyan e, armanca wî wê ew be ku dîwana mirovan bike û her tiştê ku ji bo padîşahiya Xwedê pêwist e pêk bîne. Carekê şagirtan jê pirsî ku ew ê kengê vegere. Îsa ji wan re got ku ji Xwedê pê ve tu kes dema vê bûyerê nizane. Wî ji wan re got ku ew her dem amade bin. Çimkî ew ê di gaveke wisa de bê ku tu kes ne li bendê be. Her weha wî got ku ew ê bi milyaketan re bê û hatina wî wê ji aliyê her kesî ve bê dîtin. Wî şagirtên xwe li hember mesîhên derawîn û pêxemberên derawîn hişyar kirin. Mesele, eger yek bêje Mesîh hat û ew li filan derê ye. Em dizanin ku ew mirov Mesîhekî derewkar e. Çimkî dema ku bi rastî Mesîh bê tevahiya dinyayê wê di cih de vê yekê fêhm bike û wê qet ne pêwist be ku kesek vê yekê ji yekî din re bêje. Dema Îsa Mesîh li ber çavên şagirtên xwe hilkişiya ezmên, du milyaket li wan xuya bûn û ji wan re gotin, Ew Îsayê ku ji nav we ber bi ezmên ve hat hilkişandin, çawa we dît ku ew hilkişiya ezmên, wisa jî ew ê vegere. Yanî Îsa Mesîh wek cara pêşî dîsa wek zarokekî ji jinê nayê dinê. û wek mirovekî li ser rûyê erdê najî û namire. Çimkî Kitêba Pîroz dibêje ku Îsa Mesîh carekê ji bo gunehên me mir û careke din namire, ji ber ku êdî desthilatiya mirinê li ser wî tune. Ji van tiştan kifş dibe ku Mesîh hê venegeriyaye. Çimkî ji wan mirovên dema hilkişîna wî tu kes tune ku nemiribe. Dema ku Îsa Mesîh ji nav miriyan vejiya, bedena wî li bedeneke ruhanî ya ku ne girêdayî mirinê ye hat guhertin. Di vê bedenê de wî dikarî wek milyaketên ezmên ji nişkê ve xwe nîşan bide û ji nişkê ve ji ber çavan winda bibe. Em bawer dikin Îsa Mesîh wê bi vê bedenê ve vegere û dîsa xwe nîşanî mirovan bide. Mirovan li ser roja vegerîna Îsa Mesîh û li ser cihê hatina wî gelek tiştên xelet digotin. Loma divê em hay ji xwe hebin, em eynî xeletiyê nekin. Divê em hemû her dem hişyar bin û wisa bijîn ku em her gav amade bin ku Mîrzayê xwe pêşwazî bikin û xizmetê ji wî re bikin. Heta bernama ku bê Xwedê were be.